Selam û rêz ji we hemiya re, rojiya we hemiya bi xêr be. Li ser wêjeya dengbêjî hinek tişta ez qayîl im bînim ziman. Dengbêj kî ye? Dengbêj ça dibe dengbêj? Ew kesê bibe dengbêjê wesfê wan çi ne? Em gele îşev wan bînim ziman. Dengbêj dîroka me kurdan a li ser pê û nigan e. Dibistanekî me kurdan tune bû. Nivîsekî me kurdan tune bû. Dengbêj li ser pê û niga geriyan ew di geloyê xwe de, di aqlê xwe de hiştin hetanê roja îro anîn ziman. Lê berê dengbêjî berê de maye, çe maye di medresa de jî çêbûye. Em bînin ziman mesela Feqî Teyran pir helbestê wî hene, kelamê wî jî hene. Ew helbestina îro jî bûne kelam. Dîroka dengbêjiyê ji medresan de derkete da berê jî ew ye lorîkê dayikan ew jî Ew jî bi rabûna rojekî denê em bînin ziman înşallah. Em bêjin Melayê Batiyê, Melayê Cizîrê pir helbestê bûne kilam jî. Bi xwe jî dengbêj bûne. Feqê Teyran em me got Mela Xaletê Baxdadê rehma Xwedê li hemûyan be. Vana hemû Ehmedê Xanê vana hemû jî helbestê wan bûne kelam, kelam jî gotine. Helbest, dengbêjî, kelam di medresan de çêbûne. Ê yekî bibe dengbêj ça dibe dengbêj? Gere wesfê dengbêjiyê pê re hene. Wesfê dengbêjiyê wî çaxa pê re tune be, nikare bibe dengbêj. Yek, Dengî wî xweş be, bilind be. Du, Di qirika xwe de bizanibe kilamê çêke, bikelîne. Sisê. Geloyê û aqlê wî fire be, gere ezbera wî jê zêde be. Kilama di ezbera xwe de bihêle. 4. Bi xwe çêke, bi xwe bêje. Bîne ziman. 5. Dengbêjî ji şagirtiyê de dest pê dike. Şagirt, dengbêj, hunermend. A divênê hunermend çi ye? Heta niha kesê hunermend naniye ziman. Hunermend jî hunermendiya her tiştî heye. Ça hunermendiya her tiştî heye ya dengbêjiyê jî heye. Şagirt hetanê li cem dengbêjekî neelime nabe dengbêj. Dengbêj hetanê kilama zaf nebêje neyne ziman qirika xwe eka xwe neelimîne kilama deng û bazê xwe nefesa xwe nikare bibe dengbêj. Hunermend ewana giştî gere bi hev re çêke, kafiyekî rind bi dengekî hêja Bîne ziman him kelama çê bike bi xwe him bîne ziman him dikare kelamê gel jî gelerî jî bêje ew jî hunermend e. Çimkî hunermendiya her tiştî heye. Ça ye ya hunermendê wesayîtan çêkin hene, hunermendê dibistana hene, mamoste hene, hunermendê em bêjin pir meslega hene, hunermendî her tiştê ye û hunermendiya dengbêjî jî hebû kê gotiye tune heye. Feqet heta niha hunermendî nanîne ziman. Çimkî me lîkoneriya xwe de me bize kir hunermendî heye. Di vî îşê de nema me got hunermend. Bi dengbêj me yekbîtiya wan nebû yek. Hetanî yekbîtiya wan jî nebe yek, bawer ke dengbêjtî pêş de nabe. Lê em hez dikin akademîkî dengbêjî çêbe. Akademîk dengbêjî çêbe ew ê çaxê nû hunermend derdikeve meydanê. Dibistana dengbêjiyê çêbe. Destê dewletê bira çêbe. Elbet em gel hene zimanê gel hebe ew kesê hebe zimanê we hebe dîroka wan jî wêja wan jî heye. Urf û adet û gelenega wan jî heye. Êwşa urf û adet û gelenega me de dengbêjî heye. Wêjaya me kurdan de wexta dengbêjî heye. Miheqeq di wê de jî gelekî heye, gel hene. Lewra dibînî dibistana min wî gelê jî, akademiya wî gelê jî, wêja gelê jî, hunermendiya wî gelê jî were çêkirinê hebe. Dibistan heve girtê ziman. Akademî wî heve girt çêdibe girtê ziman. Wêjaya dengbêjî jî tê ziman, edebiyata dengbêjî jî tê ziman em bêjin. Wekî gelê me yê hêja em ankesa bi kurtasî me got pêşerojê re daha xwe re dikin hunermendiya dengbêjî hebe em tiştekî din jî bi kurtasî bînin ziman. Lê di nav me dengbêjan de gereka yekbitî çêbe. Dengbêj hemû bibin yek, federasyon kî ava bikin. Wexta federasyon çêbe, dibistana wî jî çêdibe, akademiya wî jî çêdibe. Heqê dengbêjan wenda jî nabe. Heqê dengbêjî kes nikare heqê kesî bixwe, heqê kesî bidize, heqê kesî ew bike. Lê îro di te îsta wêja me dengbêje em yekbîtiya me yek nine kî kelamê me xelk kelamê me dengbêjan dixwe, dengbêjê kelam çêkirine ew ji dûr ve mêze dikin. Çawa mêze dikin? Hinek fîlmayê muzîkê dibênê, hinek fîlma anî hatine dengbêjê me gotine va kilama va kilama va kilama va kilama em bêjê Ebû Reso gotiye, em bêjin Şakirê Rehmetî gotiye rehma Xwedê li hemûyan be. Em bêjin kilamê Evdalê Zerîkî ji xwe berî ne kes nikare ema disa ew jî firotane. Kilamê 200 sal berê, 100 sal berê hatine gotinê em bêjin kilama Cebelî kilayê Mîrê Heqarî em bêjin, kilamê me çîrokî jî zaf pir in. Hatine gotinê ew kilamanan jî an nekirine ya gotiye kilama bi resoye kirine kaset telîf haqî girtine firotine ya gotine ya Şakirê Rehmetî ya gotine ya Zahrê Silametî ya gotine ya Mihemedê Beyro ye. Mihemed Beyro kilamê wî hene ama bi xwe dibêje. Sax e elhamdulillah. Xwedê emrê dirêj bidê. Kilamê wan bile Mihemed Beyro bile kirine yê xwe. Xwedê natirsin çunkî heqê qulan dixwin heq. Heq kî heq wî dixwin. Ez gotin kilama Mihemedê Canşe gotine kilama wî ye gotine anek kaseta wî çêkiriye Mihemedê Canşe kilam gotiye ama ya wî nine. Şakirê Rehmetî kilam gotiye ya wî nine. Resoyê Rehmetî kilam gotiye hemû yê wî nine. 10% be 15 be kilamê wan in ama ê din yê wan in bo. Heta niha belkî pirran dizanin û digot kilama we yê dil Ya Şakir e, naxîr, Şakir zane neqişandiye, zane bêje rehma Xwedê lê ve gotiye, li feqet kelama Evdalê Zeynikî ye. Çawiyan wer misal dibêjim, anna ew ji firotine gotine kelama Şakir e. Şakirê rehmetî ye. Naxîr. Xwedê bitirsin. Kelam firotine, anka gelê me kelama nikare godar bike, gere bikirê. Yaw ji Xwedê bitirsin dengbêjê me gund û bajar û şehr û sûkan geriyan in, ti perekî pûrkê ji kesî nexwestin. Bê pere kelam gotin dîroka me anîn ziman, wêjeya me anîn ziman. Tu çima kelamê dengbêjan tînî dikî yê filan kes bi van kes bi van kesê difoşî? Tiştî wir dibe ya. Wisa nekin heqê qûl e, haya xwe ji we hebe. Gelê dengbêja yek bîtiya we bibin yek bîtiya federasyonê çê bikin. Kes nikare kelamê wan bikire jî bixweşe jî yê kesî dî jî. Çimkî di anayasayê de zimanê kurdî tune. Zimanekî tune ye, zimanekî qedexe ye. Were lê bîlêmeyen bir dil. Tune ye. Peki tu telif aqliya tu çer wana telif aqliya vî kelamî digrî? Tu çadir xweşî kilama bavê te nebe ya kalê te nebe çadir xweşî? Hema çak eka dengbêje hewa yekbitiya dengbêjan yek be, federasyona wan hebe, hemû dengbêj em bê dengbêj grup grup tovê ser hev dibin, va kilama kê va ya kê va ya kê çimkî dizanin. Va ya kê giştî ji hev diqetînin, giştî tînin ziman. Kes nikare kelama yekî bêje. Ama yekbitiya dengbêja tune.